li Bakurê Kurdistan û Tirkiyeyê îsal saziyên perwerdehiyê û dam û dezgehên sivîl beşdarê helmeta hilbijartina waneya Kurdî ya hilbijare bûn. Ay vendekerê mayê malûme ma Jûra Pîşesazî û Bazirganiya Diyarbekirê jî ragihand bû ku ewdê xwendekarên ku waneya Kurdî hilbijêrin bi iPadan xelat bikin. 120 xwendekarên ku waneya Kurdî hilbijartine û serê li jûra bazirganî dane bi merasîmekê xelatên xwe wergirtin. Zimanê xwe xwedî derkevin. Rayadarên jûrê dan zanîn ku ew dersên bijarta yên Kurdî gelekî watedar dibînin û bang li Wezareta Perwerdehiyê kirin ku tayînkirina mamosteyên Kurdî di zûtirîn demê de bêkirin. ma ziva ma onu teşvik bikî. Ma geder o başlekî, geder Makedon tikî yew wurdeyekî yew hediye ma bigirî, ma teşvik bikî wa kompozisyon bünüsü zazakî kurmancı kom zonîyo seva zazakî bünüsü bazı yew pîsê hediye bikî, yew notebook hediye bikî. Mana yew kampanya viraş ke temel felsefey ma gedey zonlu mayê xwe bonder bê wa teşvik bê. Rayadarên jûra bazirganî û malbatan ji bo ked û piştgiriya lêxwedî derketina zimanê Kurdî spasiyê li Kurdistan 24 jî kirin. Îsal li Bakur û Tirkiyeyê ji bo werzê 2022-2023 yê perwerdehiyê bi 10,000 xwendekaran serê li dersên hilbijare yên Kurdî dan. Xwendekar û malbatan spasiyên xwe pêşkêşî jûra bazirganiyê kirin û gotin ku divê her malbat li zimanê xwe xwedî derkeve. hez dikim Kurdî binivîsim. Hez dikim Kurdî bivêjim. Tableta me tenê, goz tableta me hew min loma girt. Loma ez hatim, me baş vermiş kir, şikir way me girt. Ez ister gişî bira Kurdî bibe, hevalê min giştikî Kurdî bira bizane. Kurdê me öncelikle pir xweş e. Diyarbakırê yaşama jî pir xweş e. Em Kurdî xwest dikin. Em ez ziman xwe ji bîr nekiriye, çar hebzarkê min e her çar zî kurmancî zanim. Diçim mektebê Tirkî tên mal kurmancî. Yani me zimanê xwe ji bîr nekiriye, zimanê Kurdî zimanê me ye. Zelîxayê jî dersa Kurdî ya bijare tercih kir û her wiha ji aliyê jûra pîşesazî û bazirganiya Diyarbekirê ve bi vê iPadê hat xelatkirin. Niha jûra pîşesazî û bazirganî dixwazin ku hemû şîrket an ku sazî û dezgehên li Bakurê Kurdistanê çi bikin, ew jî kompanyan ku helmetên wekî vê li dar bixin da ku zarok an ku xwendekar zarokên Kurda bên teşvîk kirin ku ew jî dersa Kurdî ya bijare tercih bikin. Hesen Kako, Kurdistan 24 Diyarbekir.